Ez ê îro ji we re hinekî behsa Apê Mehmûd bikim. Belkî di nava Kurdan de bi hezaran navê Mehmûd hebin. Lê ev Apê Mehmûd cuda ye. Meselen kesek wek wî tune ye bawer bike ji min. Çima? Ji ber ku ew yekemîn û kevintirîn şofêrê otomobîlê ye li Qamişlo. Yanî kesekî berî wî şehadeya ajotinê li Qamişlo nexistiye berîka xwe. Wî berî 50 salan şofêrtî kiriye. Niha jî şofêrtiya taksiyê dike. Ji karê xwe jî pir hez dike. Ew ji ajotinê kêfê dibîne bi rastî. Apê Mehmûd bi şofêrtiya taksiyê 13 zarokan xwedî dike. Temenê wî derdora 70 salî ye lê hîn jî ji sibê heta êvarê destê wî li ser dîreksiyonê ye û şerê debara jiyaneke xweş dike. Vîven Fettah peyamnêra me çû cem Apê Mehmûd news featureke gelekî ciwan li ser çêkiriye. Temaşe bikin poşman nabin. Bi tementirîn ajokarê bajarê Qamişlo ku hilgirê yekemîn bawernameya ajokariyê li navçeyên Kurdî ye ji sala 1973 ve, li bazara bajêr libên tizbiyê li bende siwaran dikişîne. Wî bi vê otombêlê 13 zarok xwedî kirine. Deh zarokên xwe û sê zarokên birayê xwe yê ku di şerê Tişrînê de di navbera Sûriye û Îsraîlê de jiyana xwe ji dest da. Xwedê dor 76 bû, 77 bûn em hatin xeta Enteriyê. Xeta Enteriyê rakib hingî ji vê dê me sûkê cem qehwa Gerbîs me direhişt mewqifê me li wir bû. Em çûne Enteriyê rakib ribekî bû. Ribekî. Ribek were qebo rakib. Gelekî ez mebsût bûm. Ez her zarokê min wilo ne bi haceta kesî ne kes nehatiye deriyê min nextiye ka deynê me ew meselen li şûnê cem kesî ka pereyê ji me lazim in. Elhamdulillah roj bi roj qedê û şikir ji Rabbî min re. Gunda kezalike el emr. Wellahî saet 12 şevê em diçûne xeta siyasî hudûdê Iraqê. Alem dibir taksiya. Me nedigot tu kî yî bes îro hinekî wilo mudayeqa çêbûne. Saet heft divê ez saet heft ne li mal bim zarokên telefonê min vekin baba ka tu li ku yî. Di 50 salê şofêrtiyê de tenê salekê ji ber êşa piştê ji kar dûr ketiye. Ew dibêje li tevaya Cezîra Rojavayê Kurdistanê geriyaye û çûye ber deriyê sê ribê malên bajarê Qamişlo. Di rojekê de jî tenê ji sê heya şeş dolaran derdixîne. Rojna 10,000, 15,000 ev roja ku mesela baş bê mimkun e xwe bigihîne nêzîkî 15 20 hezara jî mimkun e. Ê tu bigihîne ki suubatê me yî tewsîlatê me gelkî ezma siyara çêbûyî. Û hinek şare hatine girtin hinekî tehde heye. Ji ber ku sê şerê me vekirî hene, şerê reîsî tenê vekirî ne ji me re. Mehmûd Ebdulkerîm Seyîd Xelef ji dayikbûyê sala 1954 an e. Heya niha jî li ser kar e. Di nava rasta bajarê Qamişlo de wekû aleke westiyayî hêdî hêdî li ba dibe. Vîvyen Fettah, Rûdaw, Qamişlo.